Xalbendî çavkaniya me zimannas xal wordpress xal.com xal behnok dabir xale behnok xale cot sêxal rêzxal baneşan persnîşan dunik koşe dunik yeknik dubarek kumik dabeş xwarxêzek debaşa çep dabeşa çep kevanek kemberkevanek koşekevanek bendik xêzek xêzeka axaftinê binxet xalxêzek kevanixêzek tilde bêdawînek û gihaneka û sedek hezarek çengel çengelok stêrk çarxezak et nîv çaryek ji çaran yek çarsê ji çara sisê yeksan ez yeksan du yeksan neyeksan zêdek kêmek kêmzêde dabeş caran reha duyem çap mezintir mezintire ji biçûktir ji neyeksan be jê mezintire neyeksan be jê mezintire neyeksan be jê biçûktir euro euro dolarê Amerîkî yen pound cent mafê ji bergirtinê mafê tomarkirinê mê nêr radek paye derece bendek jimarnav jimare jorenivîs ev biçûk e û li vir e em kare em çargoşe em kare ev jorenivîs jêrnivîs ev du li vir e ev jêrnivîs he du o ew qas çavkaniya me ev e zimannas wordpress.com